Yekîniya Parastina Gel YPG pişka herî zor a Bakurê Sûriyê girtiye û di niha de jî pisyarek dikeve rojevê de. Gelo Kurd dişêtin û dikare bigehe ser behrê? Gelo dibîtin herça perçê Kurdistanê bibin yek? Di niha de êrişên YPG'ê ji bo girtina navçeyên navbera Sûriyê û Tirkiyê dilgiranî û karvedanên Tirkiyê li pey xwe înandiye. YPG piraniya navçeyên parêzgeha Heseke, Reqa û Heleb girtiye ku bakurê wan parêzgehan dikeve ser sînorê parêzgehên Şirnex, Mêrdîn û Riha li bakurê welat. Ev navçeyane jî kantonên Cizîre û Kobanî li Rojavayê Kurdistanê pêk tînin. YPG kontrola hindek ji bakurê parêzgeha Heleb dike ku dikeve ser sînorê parêzgehên Kîlîs û Hetay li Tirkiyê ku ev navçeyane jî kantona Efrîn li Rojavayê Kurdistanê pêk tînin. Pişka herî zor li parêzgeha Reqa û bakurê Heleb di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê ye ku dikeve ser sînorê Xazî Entab û Kîlîs li Tirkiyê. Derzîngeha sînoriya Cirablus ku yek ji navçeyên girîng û di niha de jî di bin destê DAIŞ'ê ye. Yek ji wan navçeyan e ku DAIŞ bo hatina çekdar û piştewaniya serbazî pişta xwe pê ve girê daye. Çend navçeyên sînorî li ser sînorê parêzgeha Heleb ku dikeve ser sînorê parêzgeha Kîlîs a Tirkiyê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatiye girtin. Çekdarên opozisyona Sûriyê derzîngeha sînoriya Selame girtine ku yek ji derzîngehên stratejî navbera Tirkiye û Sûriyê ye. Pişka herî zor li parêzgeha Idlib li bakurê rojavayê Sûriyê ji aliyê çekdarên opozisyona Sûriyê ve hatiye girtin ku dikeve ser sînorê parêzgeha Hetay li Tirkiyê. Hindek ji parêzgeha Heleb ji aliyê hikûmeta Sûriyê ve hatiye girtin. Sînorên Behra Navîn ku ji parêzgehên Laziqiye û Tertûş pêk têt ji aliyê hikûmeta Sûriyê û hevalbendê wê hatiye girtin. Nehevê gavê hêzên YPG'ê operasyonên xwe ji bo girtina hemû navçeyên navbera Tirkiye û Sûriyê dest pê kirine û armanca wan girêdana her sê kantonên Cizîre, Kobanê û Efrîn e û ew e jî dilgiraniya Tirkiyê li pey xwe înandiye. Çend navçeyên bakurê Heleb û derzîngeha sînoriya Selame ku di niha de di bin kontrola hêzên opozisyona Sûriye derfetê dide Tirkiyê ji bo şandina piştewaniya serbazî ji bo hêzên opozisyonê û gihandina alîkariyên mirovî ji bo navxweya Sûriyê. Li ber hindê ye Tirkiyê bombebarana sînorên Ezazê dike da ku rêgir be ji pêşveçûnên YPG'ê bi taybetî ji bo rêgirtin ji girtina Ezaz û derzîngeha Selame. Hêzên YPG'ê li kantona Efrîn bi dûrahiya nêzîkê 80 kîlometran li Behra Navîn dûr in û ji bo gihiştin bi Behra Navîn ew e dibîtin li hember çekdarên opozisyona Sûriyê li bakurê Idlibê rawestin û paşanê jî digehine bi sînorên parêzgeha Laziqiyê. Bi vî awayî Kurd tenê 18 kîlometran dûr e ji Behra Navîn. Egera din ya gihiştina Kurdan bi Behra Navîn ew ye digel hozên Ereb yên bakurê Idlibê li hevhatinê bike û bi vî awayî digehe sînorê Laziqiyê. Egera dî ya gihiştina Kurdan bi Behra Navîn ew ye digel serxwebûna bakurê Kurdistanê ew e Kurdên bakurê Kurdistanê nêzîkê 35 kîlometran ji Behra Navîn dûr in. YPG kariye balansê rabigrî di navbera hêzên navdewletî bi awayeke ku tê digotin bi çekên Rûsî û balafirên Amerîka piraniya navçeyan bigire. Li ber hindê ye her wextê YPG bigehe sînorê Laziqiyê ew e tête pêşbînîkirin ku bigehe Behra Navîn. Di sala 1991an Başûrê Kurdistanê kêmek serbixweyî heye û di sala 2014an hemû axa Başûrê Kurdistanê ji aliyê hikûmeta herêm hatiye rizgarkirin. Başûrê Kurdistanê hev sînor e digel Rojavayê Kurdistanê nehevê gavê Rojavayê Kurdistan ji aliyê Kurdan ve bi rê ve diçe û berev yekperçebûnê pêngavan davêje. Her bi vî awayî Rojavayê Kurdistanê hev sînor e digel Bakurê Kurdistanê. Li Bakurê Kurdistanê jî li gelek ciyan xwe rêveberî hatiye ragihandin û pêşbînî tête kirin di rojên pêşberî me de Bakurê Kurdistanê jî mîna Başûr û Rojavayê Kurdistanê serxwebûnê werbigrî. Paş yekbûna wan sê perçeyan û pêşketina doza gelê Kurd dûr nîne ku Rojhilata Kurdistanê jî pêleke guhertinan werbigire û ber bi serxwebûnê pêngavan bavêje û paş wêne jî hemû perçeyên Kurdistanê yek bigirin û Kurdistana mezin û serbest çê dibe. Ew Kurdistana ku dikeve ser behrê.